Hêla hejarî li dehikekê de li Îranê 12 qat zêde bûye. Karnasên aborî li Îranê de ragihandîne ku hêla hejarî li heyama vê dehikê de 12 qat zêde bûye û ev yek li halekê de ye ku dahata serast a xelkê bi kêmî zêde bûye û li encamê de şiyana kirîn a xelkê bi awayekî serberedayî daketiye û hejariya tevav li Îranê de gelek berfireh bûye. Her wisa karnasan huşdarî dane ku qata nêvince ya civakê êdî ji nav diçe û bi qata hejaran zêde dibin û piraniya herî zêde ya karmendan, mamosteyan, perestaran û malnişînkiriyan li jêr hêla hejarî an li sînorê vê de dijîn. Pêka gotina wan karnasan, êdî rûkê hejarî li civaka Îranê de nayê veşartin û hewcehiyên bingehîn ên xelkê bi taybet xwarina hewce û hewcehiyên din ji şiyana kirîn û dabînkirina pitîra xelkê Îranê derketiye.